Ev mehek û nîve li Kanada hunermendê Kurd Simko Terkî miriye, mixabin. Bila serê malbata wî sax be, rehma Xwedê lê be, li nexweşxaneyê ye lê li wir bê xwedî maye, yanî kesek tune xwedî lê derkeve. Nexweşxane dibêje di nava hefteyekê de eger wî ji nexweşxaneyê dernexin wê wî bibin goristana bêkesan, wê li wir veşêrin. Simko bi xwe xelkê Amedê bû, kemanjen û mamosteyê muzîkê bû. Ji bo derxistina wî ji nexweşxaneyê û birina wî ji bo Amedê nêzîkî 15,000 dolarên Kenedî pêwîst in. Komeleya Kurdan li Toronto û xanima bi navê Çîxdem Akin dixwazin bi hev re bibin alîkar û wê xizmetê pêşkêş bikin. Telefonek heye, 00 hûn dibînin li ser ekranê ye, telefona Kenedî ye ya Çîgdem e. Kesên dixwazin alîkar bin pê re bikevin pêwendiyê ji me xwestin ku em vê agahiyê di ekranên Rûdawê de bidin û hêvî dikim xelkê me yê ku li Keneda dimîne bibin alîkar û Simko vegerînin Amedê. Mala we ava we temaşe kir û heta sibe saet heftê êvarê bi dema Hewlêrê xatirê we.